Mixabinî ve ku ji berî çendeke ku em hatin ragihandin ser bûyereka kuştinê ku gencekî 27 salî bi destê bavê xwe tête kuştin bi çend gulekê di Kilaşînkofê li taxê şehîdan êk ji gerekê Zaxo û her dem li dest bavê wî xwe radestî hêzê Êmnahê kire û qesta êk ji bingehê polîsa kire û dana bi tawana xwe kire ku wî bi xwe bi destê xwe kurê xwe gulerêj kire û jiyana wî bi domahî kîna. Diyar e vana kêşeyeka xêzaniya kevin hebî yanî pê çareser nekire penabîrî ber kuştina kurê xwe. Pirrê vekulînê jî bû hatine vekirin û berêz dadwerê vekulînê ser evê bûyerê yê hatiye agahdarkirin. Li dîv bendê 405 şiyasa Sizadenê Iraqî tometbar ji ragirte vê gavê li def me û dîsan jî laşeyê evî kesî jî hatiye rawanekirin bo pizîşkiya dadê li Dihokê ku zêdetir pê zanîn bigihin destê me li dor çawaniya kuştina wî. Li def me nedaxwazkirî li ser hîç kêşeyekê ev kesê ku hatiye kuştin wek min amaje pê kirî jî 27 sal e û ne xêzandar e, prosa hevjînê pêk neînaye û vekolîn di evê babetî de ji berdama carê min qonaxê destpêkê di vekolînê bi anehê xwe de em digihin derencamê rastî û diristiya evê rêdanê. Wek ew amara li ber destê me ku ji meha êk heta ku ku ev rûke em tê de derbas bin eve haletê 80 ye ku kuştin tê de rêdan, kuştinê yê cûre cûr belê.